Ji Tapê Qersê gundek heye ji gundan mezintir. Wiha tarîfa gundê Kuçuksivê dike dengbêj Ehmedê Dao di strana xwe ye Tewrata Osman Axa de. Tewrat keça Osman Axa ya mezin e. Xatûna xwişka wê dergîstiya Memedê kurê Kor Huseyn Paşa ye. Dengbêj Ehmedê Dao jî bi tevî siyarê dehata Xatûnê tê gundê Kuçuksivê. Çav ku Tewratê dikeve, agir û alav hinavê wî dikeve. Gund şên e, hewşa mala Evdilayê kurê Osman Axa mezin e, govendek mezin li hewşê digere. Zerîk ketiye serê govendê xwe dihejîne. Bejin bilind e, enî kever e, kofî kele ye, dev û lêv şekirîn e. Zareve şîrîn e. Dêrekî şid li ser bejna zirav de berdaye. Awrên wê tîr in, dora çav û mijangên kewanî kilkirî ne. Bisk di ber qulpa guharên Helebî re badayî. Mirê zerê ketiye ser govendê ma bavê zeriyê şewitî yekê bez bilind e enî kevere kovî kêle çengê kuresîne dev lêvê şekirîne zara we şirîne bala xwe bidê dêrekê şidavîr seber nazira da verdaye. Xizêma difnê wê, guharên gohên wê, zêrên dora kofiyê, xilxila piyê, xişra gerdeniyê şerm dikin, vemirîne li ber bedewiya zeriyê. Xwedeo ji nefsan û çavan bisitrîne. Çavê dengbêj Ehmedê Dao pê dikeve, lerz wî dikeve. Hiş û aqil ji sêrî diçe, xwe berdide dawiya govendê û zeriyekê dipirse. Dayê, xûçê, ev zeriya hanê ji gundê we ye? Qîze, bûke, mêr e yan jî jinebî ye? Zerî bersiva Ehmedê Dao didê, lê bersiv wek xençerekê tê û li ser dilê wî rûdinê. Dengbêj li hev tîne. Avalderê malê li ser keriyê beriyê rûniştiye min ê xwe berdaye ber bo ele xwe dayê. Min ê destê xwe bilind kir pêsîra xwe vekir min got reviyo. Deka heva zeriya çê ça di nava hevala da li sekine dibe. Ax li min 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 we li min we li. Çavên Ehmedê Dao li ser zeriyê ne. Erê zerî direqise lê serê wê barê xeman e. Zerî nedane dilketiyê wî heft saliya wê de dilê wê tê de. Girtine dane kalekî 70 salî hêwiya du jina. Dilketiyê Tewratê ji bo xatirê dîtiniya wê sê salan ji mala bavê wê re xulamtiyê dike. Lê di dawiya dawîn de nadin wî û didin bi zimamê wî. Me qasekî got, Xatûna xwişka Tewratê dergîstiya Memedê kurê Kor Huseyn Paşa bû, ne wisa? Erê. Osman Axa û Kor Huseyn Paşa destbirak in. Bi vê şixula xêrê, xwastinê, dostaniya xwe qewîn dikin. Dema xwastinê mala Osman Axa wê gavê ne di gundê Kuçuksivê de ye, di gundê Qeleqelê de bûye. Ji çendekî pey xwastinê Kor Huseyn Paşa li bajarê Erzinganê ango Erzîncanê emeliyat dibe. Ji ber ku di gunda. Teşqelek heye, Osman Axa bi xwe nikare here ser paşê. Mihemedê peyayê xwe ber xwe ve dişîne ser paşê. Mihemed dema diçe nexweşxanê dibîne Xalid Begê Cîbrî jî ser paşê ye. Ji riya vegerê Xalid Beg Mihemed heya Erzirumê bi tevî xwe tîne. Heya Mihemed sibetirê xeberên paşê yên bi xêr digihîne gund, dibîne çi? Bi bêbextî şixulê şevê lê xistine. Osman Axa kuştine. Malbat li wê gavê êdî ji gundê Qeleqelê bar dikin û tên li gundê Kuçikusivê cî û war dibin. Heya sal derbas nabe û şîna Ozman Axa sar nabe, Kor Huseyîn Paşa bûka xwe siyar nake. Dema şîn sar dibe, çend salan ji berî serhildana Şêx Seîd e. Dema birobiroya paşê ye. Paşa tê xatûna bûka xwe siyar bike. Bi 40 siyarî û ji gundê Koşkê dengbêj Ehmedê Dawo jî pê re ye. Tê tapê Qersê gundê Kuçuksivê. Evdilê Ozman Axa dewsa bavê xwe girtibiye. Paşê û mêvanên wî bi hurmetdariyeke mezin pêşwazî dike. 30 zêrên qelindê xatûna xwişka xwe dişîne Qersê, bi zîncîreke zêr va dike û stiyê xatûna xwişka xwe va dike. Dibaxşîne paşê û cumeta wî. Dema ku xwîşk bi wê gerdaniyê tê destê paşayê xezûrê xwe, paşa ji Evdilê Ozman Axa re dibêje, Evdilayê min, helal be te law. Êdî ez arxayîn im. Cihê wî cinet be. Tu yê cihê Ozman Axayê birayê min şên bikî law. Ji heft gundên Badiliyan 30 siyarên bijare, paşê û siyarê dehatê heya sînorê Qerekosê dibin, derbas dikin û vedigerin. Erê, ew kesan û ew rojan hatin û çûn. Lê strana dengbêj Ehmedê Dawo ya avîtiye ser Tewrata Osman Axa hê jî tê gotin. Eman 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 Zerî heyran ez ê ji xwe digerim çar qurnê dinyayê dinya li kê wele min ji te bedewtir nedî kese li xezalên ehyayê emrê min çûyo.